Dem baş temaşevanên hêja bernameya xwarina malê em li pêşberî we ne. Xwarina me îro çêkirina nîsk û betatê perçiqandiye. Ji xwe yanî bi zimanekî din jî jê re dibêjin betata mehrûsê. Bi xwe çêkirina nîskê cor bi corê wê tê çêkirin. Ji xwe hir û dinya cemidî me got em ê nîskê çêkin. Çêkirina nîskê li her deverekê bi rengekî tê çêkirin. Hindek kes jê xidra dikin nav de. Gêzer, batat, bîvaz. Ji xwe em ê îro tenê bîvaz û gêzer bixin nav nîskê de. Ji ber em ê batata di ber re çêbikin. Ji bo wê em nakin nav de. Bi xwe çêkirina nîskê jî piranî em di Birûşa dextê de çêdikin lê birûşa me yî dextê îro tune ye em ê bi xelat çêbikin. Em ê niha dest pê bikin wa dayînin ser agir. Yanî ji xwe ji bo çêkirina nîskê jî yanî gelek tişt jê re nabê. Tenê xwe yê mecî ye û bîvaz e û me gotibû em ê gêzera têxin nav de û kemûna heb kemûna yanî a tûm a ne a hûrkirî Ew ya ji bo nefxê tedî nîsk yanî însan pê dinefixê. Ji bo wê em ê kemûna têkin nav de. Niha em ê dest pê bikin wan daynin ser agir. Bi xwe me gotibû çêkirina nîskê cûr bi cûrê wê tê çêkirin. Hindek kes destpêkê nîska di nav zeytê de diqelînin. Dawiyê de avê davêjin nav. Lê em wan nakin. Em ê ewil bi avê bikelîn yanî dest pê bikin wê bikelînin. Ew bi xwe nîsk kefê derdixê. Em ê wê kefê ji ser bigirin dawiyê de xidra û zeytê bavên. Bi xwe qasî tasik û nîvik nîsk bû. Bi qasî sê tasika em ê niha ava ne gelkî germ e û ne jî sar e em ê niha têkin. Em ê niha wê daynin ser agir. Wê kefa xwe derxê em ê kefa wê bigirin. Şuxlê 5 deqakê wê li ser agir bimînê ê hinikî bikelê. Em ê wê li xelat xin û dawiyê de lê vegerin xidra û bîvaz û xweyê û zeytê kinê. Ji xwe niha destpêkê wê agirê wê bilind bê. Dawiyê de em dikarin agirê wê kêm bikin. Hetanî nîska me dest pê dike dikelê em dikarin betatê xwe jî hazir bikin. Batata em ê wan bikelînin û dawiyê de bavêjin ser zeyt û bîvaza. Ji bo em bikelînin em ê wan bikin du qet û têxin birûşê de yan jî em ê niha daynin vê derê ji ber hîne heta em ê li benda nîskê bin dawiyê de batata daynin ser. Bi xwe batatê me hinek gir in, eger batat hûr bê ne hewceyî tu bikê wa diqet jî. Bes batat bi xwe gir in em ê bikin diqet û bikelînin wan. Niha li nîskê binirin kefê ji ser bigirin wayê kefa xwe daye. Em ê niha kefa wê bigirin. Ji xwe me agirê wê kêm kiribû. Temam. Aniha me kefa wê girt û em ê li bendê bin şixulê deh deqa hetanî nîsk bikelê. Ji bo nîsk bikele em ê niha dest pê bikin pîvaza hûr bikin û gêzera jî hûr bikin. Em ê hazir bikin heta dikelê. Bi xwe hûrkirina pîvaza em yanî gelkî hûr nakin. Hema ahwa em dikin qetê mezin û dadînin. Yanî heger bîvaz bi çûçik bin, bîvaza werê tûm em hûr nakin, em wana dikinê. Bes bîvaz mezin in, divê bê hûrkirin. Gêzera jî eynî wek bîvaz em ê wan jî kir sûr kin. Hema awa. Ew di gêzer jê re bes e. Em ê niha li nîskê binerin ka çawa bûye. Me şixulê di deqa nîsk li ser agir bimînê, em ê agir vemrînin. Ji xwe me gotibû nîskê em di birûşa dixtê de çêdikin lê birûşa me yê dextê tune ye. Em ê bi xelat nîskê çêkin û em ê niha xazê vemrînin û nîskê li xelat xin û carek di daynin ser agir. Piştî em li xelat xin em ê bîvaz û gêzera bavê nav de. Bi xwe me gotibû em ê nîskê li xelat xin. Bi xwe xelatê me hinekî biçûçik e û nîska me jî gelek e. Divê du cara çêbivê. Ji bo wê me birûşik din hazir kirî em ê niha wê lêxin. Yanî bi xwe tu tu jê re nabê hema du derba bê şixulandin bes e. Ji bo tenê nîska me hûr bibe ne ne ji bo tiştekî. Niha em dikarin hindek av lê zêde bikin ji ber me av kêm kiribû ser nîska. Belê temaşevanên hêja ji xwe me nîsk niha li xelatê xist ew hazir e. Me gotibû piştî ku em nîskê li xelatê xin em ê xiradê wê têkin. Ji bo nîskê me gotibû tiştik jê re navê me cî ye. Ev qasî du kevçî biçûçik em ê me cî têkin û qasî kevçîkî biçûçik Em ê kemûna têkin, me gotibû kemûn yanî ne her kesik naxiyê ne û ne derûrî ye. Lê ji bo nefxê em ê wê têkin. Nîsk hebikî nefxê bi însan re çêdikin û ev jî xay em ê du kevçe xay tiji em ê têkin. Dawiyê de em dikarin tam jî bikin ka hîne jî jê re divê nabê. Û niha em ê zeytê têkin. Bi xwe zeyt hindek kes zeytê diqelîne û dixe nav nîskê de lê ez zeytê naqelînim. Bi qasî bi qasî du kas zeyt ez ê têkim. Û niha em ê dest pê bikin bîvaz û gêzer jî wa jî têkin nav de. Em ê niha deynin ser agir şuxlê nîv saetê 45 deqa wê li ser agir bimîne û ê hazir bibê. Ji xwe te dê me nîsk danî ser agir, me gotibû şuxilê nîv saetê 45 deqa em ê li bendê bin. Heta nîska me çêbibe em ê niha dest pê bikin betata daynin ser, em ê betata bikelînin. Yanî ji xwe çêkirina nîskê betatay kelandê jî di ber re çêdibe ya qelandê jî di ber re çêdibe lê vê carê me got em ê bikelînin. Em ê niha avê têkin ser de. Em ê devê wê bigirin û daynin ser agir. Waye nîsk jî kêmek ma dest pê bikê bikelê. Em ê niha agirê wê kêm bikin. Em ê niha li bendê bin heta betat jî bikelin û em ê betata jî çê bikin û dayîn. Belê temaşevanên hêja ji xwe em li bendê bûn heta betat û û nîsk çêbû. Her niha her du bi hevdu re çêbûn. Em ê niha agirê wan vemirînin. Ewa nîskê em ê devê wê bigirin ji bo ku sar nebe. Û a betata jî em ê agirê wê vemirînin ew jî çêbûne. Niha em ê wan vala bikin ji bo hinekî sar bibin. Bi xwe niha em ê li bendê bin şixulê pênc deqakê ji bo patata hinekî sar bibin. Heta patata hinekî sar bibin em ê dest pê bikin bîvazê hûr bikin wê hazir bikin. Bi xwe nav vê xwarinê de hindik kes jê sîra jî dikinê. Yanî tenê sîr dewsa bîvaza sîra dikinê. Em bîvaza dikinê. Yanî hûrkirina bîvaza jî ez ji xwe hûr hûr dikim. Yanî ew ser zewqa we dimîne hûn çawa bixwazin werê hûr bikin. Lê ez dixwazim hûr hûr bikim ji bo qelandina wê gelkî em tê de zehmetî nekişînin. Ji ber bîva zû bi zû naqelê. Em ê niha bi qasî qedehek zeyta adî têkin. Û bi qasî qedehekê jî em ê a zeytûna têkin ji ber a zeytûna tê de xweş. Em ê niha bîvaza bidin alî dest pê bikin betata biqeşêrin ji ber hînga germ e divê bê Eciqandin. Em ê niha dest pê bikin wan bieciqînin hîna germ e. Em ê bi şokê wan bieciqînin. Ji ber heger hinekî sar bû xweşik nayê eciqandin. Ji xwe niha me betat jî eçiqandin. Em ê niha dest pê bikin bîvaz biqelînin û betata bavîn ser. Ji bo em bîvaza biqelînin em ê hinek xayê bavênê. Bi qasî kevçikî em ê niha bavênê û dawiyê de em ê ê din temam bikin. Em ê bîvaza sor bikin. Bi xwe ji bo çêkirina vê xwarinê jî ji bo wê îsota hûr dibe û kizber dibe. Em ê niha têkin nav betata we. Di kevçiya em ê têkin îsotê me ne gelkî tûj in. Û di kevçî kizber em ê têkin. Namê batata bên baxwe. Bi xwe niha ewa ye betat cî hazir bû em ê agirê wê vemrînin. Temam em ê niha sêniya bînin û wê vala bikin. Bi xwe niha wayê xwarin hazir bûye em ê bînin û xwarinê dagirin. Em ê destpêkê batata bînin. Ji bo xemla batata min xes û lêmûn îxtiyar kir. Heger bixwaz yanî yek bixwazê bacana jî pê re bixemilînê ew jî çêdibê. Em ê niha dest pê bikin nîskê jî bînin ji bo em vala bikin. Ev xwe devê nîsk me girtibû me got bila sar nebê ji ber nîsk hinekî çiqasa germ bê ew qasa jî xwarina wê xweş dibê. Bi xwe di ber xwarina nîskê re bîvazê hişk jî me re dikarê bixwê, tirşî tu dikarê bixwê. Lê me xwest em hîr û patata çêbikin. Bi xwe va niha xwarina me hazir bûye, efiyet û nûşî can bê heya xelekekî din bimînin di xêr û xweşiyê de.